Akademîsyen Doktor Zara Salih mêvanê min e dembaş kekê Zara. Kekê Zara ji rewşa Efrînê em dest pê bikin. Dîsa sê kesên din ê ku hatine revandin di van rojan de îro do duhî kesekî din. Ev revandin her berdewam in. Ev kiryarên Tirkiye çekdarên girêdayî wê li Efrînê ev binpêkirin ji bo çi di raya giştî ya cîhanî de nikarê cihekî baş werbigire kekê Zara. Belê sereke silav ji bo te kek Cemal û bo hemû bîneranê Kurdistan 24. Helbet ev kiryarên ku niha yanî rojane pêk tên bi destê van çeteyên ku ew bi xwe alavin di destê dagîrkerên Tirkiya de yanî ev çeteyên ha helbet ji ba xwe nakin. Yanî eger em vegerin armancên sedema dagirkirina Tirkî ji deverên Kurdistanî ve Bakurê Sûriyê de helbet em ê bizanibin ku ev fişarên ha ev kiryarên rojane dikevine bin wê pîlana ku dixwazin wê devera ha vala bikin, demografyayê biguherin, xelkên resen ê Kurd ji wir bar bikin û Erebên bêne şûna we Ereb û Tirkuman bi rastî yanî ez bawer dikim yanî ji ber ku siyasetê de her berjewendî ne yanî civata navdewletî her û her tenê weke çavdêrekî lê meyze dike ew xwe wê ti gavên erênî neavêje ku van kesan biparêzê Ji ber ku ev tiştê ku li Efrînê çêdibe yan jî Serêkaniyê li van devera li Sûrî jî taybet ew zilhêzên yanî weke mîna Rûsya, Amerîka ew tenê karin fişarê li ser Tirkiye bikin û destê wê kin bikin di vê derbarê de û ev jî di baweriya min de di pêşeroja nêzîk de wê nebe ev tiştê hana. Kekê Zara niha ev baca giran ya ku xelkê Efrînê dê, xelkê Girê Spî dê, xelkê Serêkaniyê dê, Rêvebiriya Xweser HSD gelo bi rastî bi awayekî zanyar, bi awayekî dokumenterî, bi awayekî dîplomatîk, bi awayekî lobî baş kar dikin ku bikaribin vê babetê bikine mijarekî giring yanê Rexne ne tenê li girêdayî wê ne ji xwe Tirkiye va planê xwe cî bi cî dike li deverê. Belê helbet yanî rast e divê mirov daymen ne helbet yanî hemû guneh û sûc nexê alî dê rast e ew wela yanî weke bi kurdî dibêjin gazin ji dijmin nabê ji ber ku ew dijmin e dixwaze te tune bike yanî hemû tiştî alava bikar bêne ji bo te tune bike vir de ez bawer im Yek jê di rêveberiya xweser divê karibê van tiştan dokument bike, arşîv bike, weke belge biriya rêxistinên yasayî karibê bigihênê raya giştî û deverên ku karibin fişarê bikin. Ev yek ya di du a divê yanî weke min hanî ziman du aliyên sereke hene di vir de Rûsya û Amerîka ku bêhtir ew pêwendîdar in. Bi bi Tirkiye ve ku karibin yanî fişarê lê bikin da va tişta rawestênê. Wekî dî jî ez bawer im rêveberiya xweser yanî dikarî di vir de bêhtir sûd ji van yesayên navdewletî û ew sizayên ku yanî têne ser van grûpên çeta yanî weke belkî we jî hûn dizanin jî nêzîk Berê çend rojekî ew sizayên Amerîka ew Ehrar Şerqiyê ê jêr dibêjin ew çete xistine bin wan sezaya de. Di vir de eger belge û dokument hebin bikarin bi rêyeke yasayî li van rêxistinên navdewletî li Lahaybê wele li deverên pêwendîdar ku karibin gilihê Gelih bikin li van çeteyan li van grûpan van Her wiha ENKS Doktor Zara niha ENKS aliyekî ji opozisyona Sûriyê ye. ENKS pêwendiyê wê dîplomatîk di astekî berfereh de ne. Di civînên Cenevê de cih digire. Rolek ENKS jî di anîna ziman kirina mijarê vê babetê de dikarê hebe. Pêwîst e hebe ji ber ku enekesê bi xwe dibe hevpar di van kiryara de. Tevlû ku ew bi xwe va kiryaran nake lê gava tu di hundir wê îtîlafa Sûrî de bê ku di bin di bin kontrola Tirkiya de ye, yek ji alavê Tirkiya ye, di vir de berpirsyarî tê ser enekesê ku. Heta niha bêdeng e. Tev li ku hin carna tê naskirin dibê me li gel me li gel Îtîlafa Sûrî ev tişt şopandiye lê ev na ne di wê astê bê vê berpirsiyarê diye. Ew bi xwe dibê berpirsiyar di va ta radeyekê di va şer de divê helwesta enekesî helwesteke gelekî tund û tûj ba dijî van kiryara. Ji ber ku Bes ew hevkarê Doktor Îtîlafa Zara Sûrî ye. Doktor Zara nuha enekese bi awayekî Periyodîk bi awayekî domdar va kiryarên ku li deverên dagirkeriyê ên Rojavayê Kurdistanê Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî tîne ziman, di civînan de tîne ziman, di asta medya de tîne ziman, berpirsyarên wa her car vê mijarê tênine ziman. Yanî di vê rewşa diyaloga kurdî kurdî de jî ev mijar nikarîbû ku bibe Mijarekî zêdetir ku kargeriya aliyên kurdî di vê rewşê de hebe. Belê yanî di vir de yanî ser sebaret en ene kesê yanî ene kesê gereke yanî helwesta wê ji halo xurtir be ji ber ku ew di hundirê wê îtîlafê de ji bo wilo ez dibêjim tevlo ku yanî aliyê aliyê rêveberî jî di vir de berpirsyar e. Lê lê di vir de ez bawer im yanî yek ji xalên ku kurd pêwîst e bigihine hev li ser Ev deverên dagirkirî ne jî yanî ji bilî wan xalên ku Kurd dixwazin devereke otonomî yan jî dixwazin federalî ev yanî rewşa Efrîn, xala Efrîn û Serêkanî û Girê Spî gereke ew jî bibine xal di van guftugoyan de yanî ji ber ku divê Kurd Wekî wekî agahdariyekê dixwazim bidim Doktor Zara nuha agahdariyên ku em werdigirin wekî Kurdistan 24 jî Birêvebirên ENKS di muhrkirina va grûbên çete weke terorîst de xebatekî berfereh di asta navdewletî de jî dibêjin ku me kirine. Her wiha hemberî ENKS jî ew grûbên tundrew ên Rojavayê Kurdistanê wekî ciwanên şoreşger ku ew jî bikevine vê lîsta tundrew a terorîstî de ê ku kiryarên terorîstî Li Rojavayê Kurdistanê jî encam didin. Belê yanî teror dibe teror yanî eger heta ku eger ew ew grûpa ku terorê bike Kurd jî bê divê bê destnîşankirin yanî Kurd weke miletekî yanî azadîxwaz û bindest her û her doza wê azadî ye ku welatekî demokrat û serbest û jiyaneke Aramî ne dibe bikeve bin sîstema desthilatdariyeke nû ji diktatoriyetê yanî. Yanî ciwanên kiryarên ciwanên şoreşger jî di vir de pêwist e divê bêne destnîşankirin û bêne şermezarkirin ji ber ku ev nakeve bin xizmeta berjewendiya doza kurdî de nakeve bin xizmeta çi kiryarên wilo nakeve bin xizmeta Nêzîkbûna kurdî ji ber îro ev dema ha kurd yanî di di qonaxa te gelekî hestiyar de ne û ev destkeftiyên han ku ji dest we herin bawer dikim wê yanî kurd gelekî bi şûn de vegerin û wê yanî hemû alî bixisirin yanî yanî bere kesek di vir de nebêje ez serkeftî me ne partî bê ne kesayetî bê ji ber ku armanca dijminê kurda yanî Ji her çar parçê ji her çar parça de her wer ew dibine yek yanî çima em vê nimûna dijmine nabin yanî gava li Estana Soçî her sê aliyên dijminê Kurda dibine yek hemû alî de gava ku referendûm hate li derxistin 2017 hemû dijmin bûne yek Kurd îro dive yanî Kurd berî her kesî divê bibine yek û helwesta we yek bê û dûrî van nakokiya û dûrî yanî şerê Birakujî yan jî dijminatiya hev bikin ez bawer dikim. Doktor Zara her wiha ev bûyera Eyn Îsê jî em bigirine desta ji ber ku ber bi dawiya hevpeyvîna xwe em tên. Niha di vî şerê ku di bê de Tirkiye di êrîşên xwe de gelek cara kesên sivîl dike armanc. Îro bavik sê zarokê ku jiyana xwe ji dest dan di êrîşa tankên Tirkiyê de. Her wiha dê û zarokek jî birîndarê birîndarê giran in. Ev kiryarên Tirkiyeyê binpêkirinên mafê mirovî ji ber ku di asta Yekîtiya Ewropa de û Neteweyên Yekgirtî de jî binpêkirinên mafên mirovî li derveyî sînorê te jî bin, tu sûcdarê wê yekê nirxandina te bigir. Belê weke berî niha jî me ser yanî ew binpêkirinê ku li Efrînê jî çêdibin. Yên ku li van deverê din jî weke niha ev bûyera kuştina li Eyn Îsa jî pêk hat, ev jî dikeve bin wê yanî bin wê siyaseta Tirkî ku dixwaze deverê yanî vala bike ji Kurda, ew jî sûd sûd werdigire ji van hewcedariya pêwistiya her du aliyan, pêwistiya Rûsya bi Tirkî hîn heye di vê demê de, pêwistiya Amerîka jî pê heye. Lê sebaret ew pirsa te aliyên alî navdewletî de ez bawer im yanî ev jî dikeve nav wê doseya ku gereke bibe bê rakirin yanî bê hildan di hemû deverên pêwendîdar de ku gilihên vê aliyên Tirkî bibe tevlû ku ta radeyekê ev tişt gelekî bi kar nayên ji ber ku Eger berjewendiya Amerîka hebe yan Rûsya hebe ku van van kiryaran bixê xan yanî bixê min sezaya da wê wê karibe îro berî siba dest pê bike lê weke me got berjewendî îro ew zimanê pêwendiyana ji bo wilo jî miletê Kurd jî û miletê dinyayê tev de her û her Weke dibê baca vê van pêwendiya din van va berjewendî. Spasiya te dikim Doktor Zara Salih akademîsyen ji Birmingham tu mêvanê me bûyî. Spas bo te jî.